Silav û rêz, em li vê derê li pêş Kongresa Amerîkî ne, li vê derê xwepêşandaneke Îraniyan îro bi rê ve diçe ku tê de gelek pêkhateyên Îranê û gelek partiyên siyasî yên Îranê jî yên opozisyonê beşdar dibin. Tundîsî em kom bin li vê derê ku dengê xwe bigihîjîn kongreyê, endamên kongre û siyasiyên Amerîka û me pê re bêjin ku xelkê Îranê niha di doxekî gelekî xirab de ne û dixwazin ku alîkariyê wan bikin ji ber ku bikaribin evê rejîmê Komarê Îslamiyê bigewrînin ji bo demokrasiyekî, ji bo rewşeka demokratîka baştir. Her wiha ji hemî pêkhateyên Îranê jî dixwazin ku yek dest bin, çi Kurd, çi Ereb, çi Azerî, çi Faris, hemî bi yek dengî li dijî vê rejîma diktator derkevin. Îmrûz Îraniyanê Îro azadîxwazên Îranê ku ji Kurd, Tirk, Lûr, Belûc, Tirkman û Farisan pêk tên, hemû Îranî li vir in daxwaza Îraneke azad dikin. Îraneke azad yanî çi? Yanî her Îraniyek bi hemû çand û neteweyan li wir bi azadî bi hev re bijîn. Û her wiha ji hemî pêkhateyên Îranê jî dixwazin ku yek dest bin, çi Kurd, çi Ereb, çi Azerî, çi Faris, hemî bi yek dengî li dijî vê rejîma diktator derkevin û dawa Îraneke federal û demokratîk dikin.